Desteya Lêkolîna Kongresê Amerîka bo demê çend demjimêran pirsyar ji kurê Serokê Amerîka Donald Trump Jr. li ser destêwerdana Rûsya di hilbijartinên serokatiya Amerîka de kirin. Li roja pêşembê pirsyar ji kurê serokê hate kirin derbarê kombûna wî digel parêzerekê ser bi Kremlin ve ku guman hebû ew ê zanyarî li ser Hillary Clinton ya Demokrat wê pêşkêşî Trump Jr. biket. Rojnama New York Times ragihand kurê serokî gote lêkolerên kongresî ewî kombûna meha şeşî sala 2016 rêkxistibû ji ber ku wî bawerî dikir parêzerê zanyarî li ser kesayetiya Clinton û hejîbûna wê bû serokatiya Amerîka heye. Endamekî desteya lêkolînê dibêjit karê wan digel Donald Trump Jr. kurê serokî bi dawî nehatiye. He needs to come before the Judiciary Committee. Eger ew hest biket ku nexwazît bi aşkira şahidiya xwe bidet, ez dê daxwazê jê bikim. Divê ew amade bit divê civîn aşkira bin. Xelkî ew maf heye helsengandina bersivên wî bikin ka çend cihê baweriyê dane. Her wesa kurê mezinê Serok Donald Trump gote desteya lêkoleran kombûna wî digel parêzerê çi encam bi xwe ve negirtîne û peywendî bi Rûsya nekiriye derbarê hilbijartinên serokatiyê ewa babê wî têda serkeftin înay. Lê Serok Trump bi têkrayî destêwerdana Rûsya di hilbijartinan de red diket. We didn't win because of Russia. Serkeftina me ne ji ber Rûsya bû, serkeftina me ji ber dengê we bû. Ew dixwazin we li ser rêberatiya we bixapînin, bê duristkirina serhatiyeke nerast û ev zêdegaviyeke bi ser destûra welat de. Komarî û Demokrat di Kongresê Amerîka de her ji piştî serkeftina Serok Donald Trump di hilbijartinan de dixwazin rastiya destêwerdana Rûsya aşkira bikin ku bawerî heye kirdara Rûsya zêdegaviye bi ser parastin û ewlehiya Amerîka. Herçende heta niha civîn li pişt dergehên daxistî dê nekirin lê bawerî heye ev lêkolîne bi aşkirayî bête kirin û mafê xelkê Amerîka haydarî vê pirsê bibit. If he fails to voluntarily Divê ew piştî sûndxwarinê bête ber komîta dadweriyê. Ewî îro zor pirsyar înane pêş û zor pirsyarên dî hene divê bersivê bidet. Çaverê dête kirin çendîn rûniştin û lêkolînên cuda bêne kirin û ji wana li ser encamên lêkolîna Robert Mueller ew ê ji aliyê kongresî ve wekû lêkolerekî taybet li ser vê pirsê hatî destnîşan kirin ku bandorê li ser serokatiya Donald Trump her ji destpêka destbikarbûna wî diket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.